Herêma Sikêniyê ye, gundê Sikêniyê ku dikeve rojavayê bajarê Şingalê. Li vê derê saet 1:15 deqîqa balafirên dewleta Tirk a dagirker balafirên şer li vir xistîne. Xelkê medenî hatiye hewl daye birîndara yanî birîndara xelas bike ji bo rakine nexweşxanê lê ji bo cara duwemîn jî hatiye tobarankirin yanî sê cara jî her xelkê xwestiye ku birîndara xelas bike lê sê cara jî seref hatiye tobarankirin. Tenekî niha derbarê şehîd û birîndara de tu agahî nînin lê hema yanî li gor wan agahiyên ku hatine bi destxistin şehîd û birîndar hene yanî hejmara wan çi qas e yan jî kî ne nasnama wan nehatiye zelalkirin hema şehîd û birîndar hene niha jî xelk berê xwe daye cihê bûyerê wek manîzman ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker yên şer ve nexweşxaneya gundê Sikênî hatiye tobarankirin.